Dem baş bînerên berêzên bernamê podcasta Duhokê li şaşeya Duhok TV. Gelek xoşhal im ku careka dî hatîme civata we bo pişkêşkirina bernameyekê dî yê podcasta Duhokê. Bînerên berêz wekû min soz daye we, her careka ez bihêm dê digel mêhvan û kesatiyekê diyarê deverê û Kurdistanî hêm. Bo vê carê me mêhvandariya kesatiyekê kiriye, parêzer e, çanteyê wî tijî doseyên yasayî û destûrî ne. Weberhêner e, komeka projeyên xizmetgozarî pêşkêşî deverê kirîne û dahatî jî da dê berdewam bîn. Mêhvanê me xêrxwazek e, boye ronahiyek bo şeftariyên kesanên hejar û destkurt. Mêhvanê me kurê parêzgeha Duhokê ye, gel mi dabin ez û hîn pêk ve dê bi xêrhatina vî kesatî ken. Ku ew jî zor berêz Binas Doskî. Kak Binas ez gelek xweşhal im ku tu li podcasta Duhokê mêhvan bûye biro. Serçava kak Dilovan, zor spas bo vê pêşwaziya ciwan û vê terîfa te ya can bo min herê sax bî. Îşallah dê serkeftî bin proje bernamecên xwe de yê podcasta Duhokê. Zor spas, bi hêviyê serkeftin behra me heviya bî. Herê sax bî, zor spas. Kak Binas, em dê pisyara destpêkî ji wê dest pê kin sohbet û babetê xwe ya viroke ku bo me êklak e. Benas yan Binas? Belê. Navê min bi xwe rastî navekî xerîb e. Belê. Bes yê xweş e jî ha. Binas Binas e. Ne Benas. Yani Binas e. Yani Niyas e. Yani meselen îhtîmal e navê kiçika jî hebît Binaz. Dimayîka wê z bîtin yani ya Binaz e. Bes Binas Yani niyas e, yani kes me'rûf yan yani me'na navî ew e ku niyas e, binas e, ev e. Yani nokeyek labo binas e. Binas e. Yani bi emrê min îhtîmal e berî min jî berî emrê min jî ev nave nebîtin. Nav têr bî înşellah temen dirêj bî. Kak Binas kesatiyekê diyarê Duhokê ye, ji xêzaneka diyar e. Şîn Tiblênî û xêzana wî li deverê diyar in. Dibît ez û gelek ji bînera bizanin kî ye. Lê eger pirseka am em bikin, giştgîr em bêjin Binaz Doskî kî ye, ew dê çawa xwe bo me dete pênasekirin? Xwedê Binaz Doskî ez sala 1980 li Duhokê ji dayik bûyme, hejdeh heyva heft. Teban ez êkane me, min ne xîşk û bira nînin. Piştî wîlada min yanî piştî Xwedê ez dayim bavê min emrê Xwedê kir û jiyana xwe xir min li Duhokê xilas kir yanî merhela dest pê kir yanî xwe rewdê bêjîn. Rewzê jî ez ê çûyim û piştî hingê medresa îbtîdaî ez li qutabxana Selaheddîn bûm. Li cemîyê qutabxaneka ez bêjim ya merûf e gelekî cîlê min bi gavê hevalên min hemî dizanin yanî xelkê Duhokê li wê menteqê dizanî Selaheddîn îhtîmala kevintirî medreseya li Duhokê. Wextî de yanî sala 86ê bû emrê min şeş sal bû ez çûme medresa Selaheddîn û heta sala 91ê texeruc bûm çûme merhela mutewesitê li mutewesita aştî ew bû bû serhildan. Yani wekî bêjin em cîlê serhildanê ne heta sala 91ê şnîka emrê min hingî bû 10 sal û 11 sal û Qutabxana Selaheddîn jî sê sala min xilas kir ez yani zîrek bûm zîreka bûm ez efû dibûm heke bîra te bê te. Serdemê te yê qutabiyê jî tu wisa aktîf û zîrek bû? Erê wela ez ji ewaîla bûm hemî gawa yani xwe li Selaheddîn piştî ez çûme mutewesitê jî wextê me efû hebû nizanim nûke maye an ne sistemê wextê mirov efû dibe safa ewilî û duwê mutewesitê ez ê efû bûm. Safa siyê dîsa min xilas kir bi muedelekê baş ez çûme îdadiye dikawe. Îdadiye dikawe jî pay nizanim yanî ew jî her kevintirîn medrese bû û îdadiye bû li Duhokê. Elhamdülillah ez şerefandî dibêjim yanî min li wê medresê jî xilas kiriye xwendina xwe. Wekî her kurekî diyê Duhokê hemî rojanê dixwe yê adîl aîleka mutewesit yanî ez nebûyme xwedê evê te ku dibêjin kefşkekê zêrî devî dan me mîl'eqe min zeheb. Elhamdülillah em ji aîleka merûf în û bes wek binas bi xwe min xwe gihandiye, min xwe pê gihandiye. Ez piştî texerucê jî çûme şeşê bes xilas bûyim. Li Kuliya Qanûnê ez hatime qebîlkirin. Li Duhokê dîsa camîa Duhokê min Kuliya Qanûnê jî xilas kiriye. Sala 2002 2003 min texerij kir kuliya qanûnê. Min di fetra kuliyê de jî min li Munazamatê Tulabî ketiya qutabiyan ez mesûlê lijna qutabiyan bûm. Li wê fetrê de min dîsa neşatatê qutabiyan hebûn. Jiyana min wekî her her qutabiyekî adî hevalê hevalînî heta nûke ev hevalê min li berdewam heta nûke mayîne çi merhela îbtîdayiyê bêjîn çi merhela mutewasitê yanî yan kesên nêzîkê min meselen her we elaqatê îctîmaî wekî berê mayîne û her ez kurê Dihokê me kurê bizanim mehel mehel menteqe menteqe. Kak Binaz serinca min çû ser tiştekê. Binaz Doskî 1980 ji dayik bûye. Belê. Temen dirêj bî înşallah bes tu gelek genc î. Yani 45 sal. 45 sal baba 45 gerek. Ne ne genca 45 qonaxa gencînî û karkirinê ka. Herê wala wextê hindiya mirov xwe zehmet det. Bes wekî dibêjin sîmayê kak Binaz jî temenî û meztir diyar dike te û çi tiştî ev serwarî hespî kirîne û. Ez yani nizanim taban herêkî ya ku dibêjin herêkî dîtina xwe ya heyb dîtina cenabê te îhtîmale mesela ez wesa diyar kem meztir îhtîmale serê min spî yani rêyê min spî bibin û ew pirç û bes ew tiştekî wî rastî ya aîla me de zî spî dibin belê û ekîd yani ev merahilê wextê mirov bîte heyata emelî jî Tesîratê rojane hemî gava tesîr hene. Yanî tesîrên mirovî dikin îcab û selb. Îhtîmala bîte sebebên. Her çende staylê te gelekê sportî û berketê herê wisa berdewam bî înşela. Lê ji ber hindê jî çikî 45 sal genc in ez barim tu jî xwe genc dibînî. Wekî kiryar tu genc î çikê maşallah tu aktîf î. Elhamdulillah. Wextê hindê ye mirov xwe zehmet det yanî emrê emrê westiyanê ye. Çunku mirov vê gavê li qîma taqa xwe mirov şe taqeka mezin bidete xelkî jî ew xelkê dewrûber ew kesê dewrûberî mirovî hemî ji wextê hindê ye însan xwe zehmet det vî emrî de ez wê dibînim yanî. Kak Binaz te amaje pê çendê kir hêşta zarokînî de tu êtîm bûy. Belê. Heman dem de tu êkane jî bûy. Belê. Ez şêm pirsyar bikim ku êtîmiyê û êkaneyê kak Binaz fêrî çi kire di vê jiyanê de? Xwedê tesîreke handa mezin min nekiriye ku tu bêjî meselen min şiûr elhemdulillah mirovêt min û hemî dewrûberêt min bûn. Çi cara min şiûr pindê nekiriye ku tesîreka selbî hebîtin. Tabîî bûye yanî. Kak Binaz wekî ez zanim û cenabê te ji ta radekê amaje pê da. Ku ba pêştazî te ji dest daye. Lê wekî min zanî 1978 ê babê te yekî ji rêxistiyên destpêkî yên partî bû ji layê hikûmetê ve hate girtin. Rast ew ewil ya ya min gulê wî taban berî çiku berî wîladan bû. Belê. Êkem tanzîma partî ez bêjim êkem bû baz hesab min zanî keşif bû li Duhokê hingî rehmetî babim jî digel bû fetrekê. Hate zîndanîkirin û ez teşerifê pendê dikem ku vê gavê jî ez kurê zîndaniyê siyasî me û ew ê xwe heye yanî wezê xwe qanûnî ew ê jî min ê bû çêkirî werek hewk nav yanî wek şeref teşerifê pendê dikin. Keyfa min hat te got dewroberê min wesan harîkar bûn ku min hest bi feraxê nekir. Heger ew pirse bû te ne îz'ac bî te ez bijim. Binazdoskî bêhn û hembêz û sebra babê xwe devkîş kesê binemalê û xêzanê dîte. Dibît negihite astê babî lê nêzîk bibî. Xwedê ma ez bijme te ekîd yê şexsê pitir ji xwe re mamê min bû. Mam? Mam Lezgîn Axa. Lezgîn Axa Hemza. Ku kesatiyekê diyar e her rêka bernameyê jî silav û rêz û saxlemiyê bo dixwazin. Ekîd hemî gava dewrê babî dîtiye û mamî û mezinî û. Mam Lezgîn Hemzanî bo deverê bi giştî kesatiyekê diyar e. Lê bo Binazdoskî Lezgîn Hemzanî çi tişt e? Xwedê bo min simbul e, bo min rênîşander e. Ev ev ez tiştê ez gehiştîmê xir bi xêra wî ye û elhemdulillah. Bila pêviya leşsaxî û selametiyê bo te û Mam Lezgîn û hemî kesatî û dewrûbera. Kak Binaz Wekî dibêjin hem parêzer hem weberhêner karên xêrxwazî û ta berev perlemantariyê jî dê çi di xwedê hez ker ku ev hemî mesûliyete û bargiraniyê di jiyana wî ya rojane de. Eger ez bijim kak Binas nava koma van karan de çawa şiya hevsengiyê? Çêketin ku digel xêzanê, demê xêzanê, rewşa wî ya xêzanî. Bi xwedî rewşa min a xêzanî Gazinda nakin wekî gotî bo demê. Elhemdulillah ez xêzandar im û min çar eyalê hey. Temen dirêj be. Ez gelekê yanî gel xêzana xwe jî Yanî rêxistineke demî de. Rêxistineka geleka baş e. Te bi xwe îşaret da hindê ku emrê min meselen 45 sal e. Wextê hindê ye mirov xwe zehmet det, wextê hindê ye mirov pitir yanî tu nawestiyey, cuhd te ye hey, taqet te ya hey tu tu serf key. Digel xêzanê jî ez ez şên bêjime xwe ez babekê nacih im. Eyalê min yanî kiça min ev sala seva şeşê baş bû meedelê wê şemiya pitirîna li newekê yanî îhtîmal e înşallah dil tubê qebîl bîtin. Înşallah. Eyalê min êdî li medresê di baş dixînin. Ew esas ez dibînim yanî tehîya awa bikey bo misteqbelî tu vêtin li xwendineka baş bên bixînin, li mistewayê ilmiyê di baş bixînin da ku bişên muwaciha heyatê bikin. Wekî min. Kak te amaje pê çendê da gotî babekê baş im. Keyfa min a sihet xweş. Ka çawa berhênerekî baş î wisa babekê baş î jî. Serkeftî me di jiyana xwe de. Tu şê bo me diyar bikey ku bi dîtina te babê serkeftî yan babê baş kîşk e? Bi xwedê babê baş ew e vê pişêtin rehmê li gel eyalê xwe biket. Yê xwe yanî mutetelebatê di jiyanê bo berhev ket ev yanî bo tehîye ketin ku Ji me ji min gotiye te xwendineka baş bixînin, bîeka sihî da mezin bin. Te em bijme te ev ev tiştê amê alem xirb û eyalê xwe diketin. Min jî ya we kirî, min jî ya kirî yanî heta hedekê ez şiyay me hemî tişta bo tehî ekem. Kak Binas temaşe pê da te got keça min ez barim nimreka baş ayî may. Elhemdulillah îşallah dil topê te bê. Wek babek Çend çikê ez vê pirsê dikem da ku zarok hest bi wefa û dilsoziya ba bikin. Çend bo te xweş bûye demê ku te zanî kiça te ev nimra baş îna hestê te çi bûye? Tu zanî ez her dê wek ew dî bo te cewab dem her wekî mustesmir her wekî veberhêner wextê tu projeyekê bikey û di mahîka wî tu necahê bînî ekîd yanî tu şiûrê dê fexrê key yanî te tiştek kir her projeyekê tu bikey. Mija eyar jî meselen Her te îstîsmara emrê xwe ya tê de kirî, te yê di xwe dan kirîn, te yê di mezin kirîn, gehiştine merhelekê meselen şiyan bişta tobê meselen şemî merhelê dereca pitir bibînîtin ser bilindiye rastî. Elhemdulillah kiça min Binazê parêzer û weberhêner û heman dem de xêrxwaz û berî em behsê karê dî bikin. Ez hemî mêvanan jî ez vê pirsê jî dikim, peyama wî bo kiç û kurên gencên nûkên welatî çi ye ku bişên paşeroja geşe bê? Bi xwedê ez wek tecriba xwe bo te bêjim yani wek wek tecribe ez dibêjim yani ez dibînim yani dergehê ewilî bû min vebû jiyanê de xwandin bû. Yani piştî ez texeruc bûm kuliya qanûnê û min dest bi heyata emelî kirî felen yani ez sernîsanekî adî bûyim me dixaniyekî bû min cemî bîra min têt yani wezayekî gelek wekî her cihêlekî wekî her min û te jiyaneka geleka normal û dergeh bû mirovî vedibin yani inyet hebîtin Cuhd hebît mirov hedefê xwe diriz bizanît hedefê te çi ye. Tumuh hebît. Îhtîmalekî hindek merhela mirov mihtacî piçeka micazefê bîtin. Ev hemî bibine amilê musaid ku te hendî di Xwedê dergehek bo te li erdekê vekir û bo te bû întilaqe. Ji ew întilaqe heke temen feşel jî min a dîtî gelek merhele di heyata xwe de meselen ez jî tûşî meşakîla bûm. Lê tu fêr kirî. Ekîd. Yani bo te bûyîne ders. Bes muhasila nîhaî yanî eke tu bijî netîca nîhaî sehkeye mewdûî teqîmekî bikey ez yê baş im yanî çi merhela muhamatê de hevalên min dizanin yanî min nêzîkî ji 2003 heta 2006 heftê çar pênc sala muhamat kiriye û muhamiyekî ektîv bûm û min dîsa neşata didat neqaba muhamiya da û ewa min muşarekat hebûn û Heval yanî ez însanek bi xwe însanek îctîmaî me. Yanî heval û qedrî deme hevala û deme mirovayniyê û û muhamat min xilas kir xwedê dergehekê dî vekir min şerîkeka muqawelata dana. Elhemdulillah nûke şerîka min ser mistewayê Duhokê ez ê bi te bijim ez yanî ez tu her du ez tu her du Duhokî ne. Ma ne tu berze nabît ez dev xwe naaxivim. Ez îhtîmal eşyayê me bi sedeha fursên karî bû xelkî xwe nûke ez. Ratiba demê heyvan e. Meselen ez dê dîsa bêjim eve min projeyek kir wek weberhêner yanî wek ku dibêjin mutawir eqarî. Ez êkem mutawir eqarî bûm li ser mistewayê Kurdistanê xirê ku min şiqê di xwe 15 sala firotîn. Yanî 600 kes ji meşrûê min yê mustefîd bûn 15 sala. Ji bilî projeyekê bazirganî ta radeyekê aliyê însanî jî pêşçav hat. Bizabit yanî min tiştek yanî ez ek bijin muhasila nîhaî yan netîca nîhaî ez mustethmir im. Şerîka min muesseseka ribhî ye. Mirov li faydeyê diyarît. Bes ez şiyayî me xizmeta xelkê xwe jî bikem. Meselen ez şiyayî me 600 aîla xêzana şiqe bêxim. Qistekî gelekî kêm. 15 sala bidet. Kesê berî min we nekiriye. Tam ew ji her netîca elaqata bû ez çûm min benqek kir Bexda îna û firê xwe li vêrê vekir û elhemdîllah serkeftiyane û heta gehiştîne vê vê radê. Belê kak Binas, Xwedê hez ke dê bi têr û teselî çine nav projên weberhênanê de dîsan projên tên xêrxwazî de. Lê tiştekê serinca min rakişe dema min platformên tên sosyalê de têk veday. Belê. Em ê elamî gele dîf tiştî çin dan pirsa peyda ken. Hûn sulta çarê ne. Ekîd. Piştevaniya kesanên wekî te. Tiştekê hem serinca min rakêşa bi rastî jî bê mucamele keyfa min hat. Çikî min zanî jî dewlemendî ye. Pitirîya postên te zimanekî erebî ye rehwan hatîne nivîsîn û pirs ev ye, ev ziman rehwaniya zimanî û rewşenbîriya erebî bo te peyda kiriye yan jî te plan hebûyne meselen cîhana erebî de proje noberhênanî bike yan jî plan bo ku tu biçiye Bexda ji ber hindê te vekiriye bo çi Xwedî ev ev tişte plan bo vî tiştî nahête danan. Ev xwendina me cîlê me xirek yani ez dibêjim ev ê emrê min heta em texerij bûn ji kuliyê xaseten em me kuliya qanûnê hemî erebî bû. Yanî xweş îptîdayiyê me erebiya xwendî heta em texerij bûn. Ji texerucê jî kuliya qanûnê tu zilanî lazim e qanûn û mewade û şerha mewade û erebiya te lazim e bi quwet bît. Û kesek gelek tesîr li min kir. Rastî ez dê wê bêjim bo tarîx min çi çi cara negotiye. Mamostayek bo me bi erebiyê tat li sefa şeşê edadiyê navî Seydayê Nûrî bû Xwedê efû ket. Cihî behişt bît. Gelek tesîr min kir. Yanî Taban em mecmueka hevala bûn ke hemî înşallah emrê we dirêj bîtî mayîn. Kak Xalid bûn ke muhendisê li Emrîka, Şivan Izzet e, yê li Duhokê, kak Bilind bû. Mecmueyek bûn em hemî gelek vî muderisî vet muteessir bûn. Tesîreka wisa li me kir meselen erebiyê bû me tat hem hemî yanî Tesîra wî çi de bûye? Kesatiya wî bû dirs wî çi bû? Gelek gelekî bi rehm bû teamula wî. Yanî wel te kir tu heş erebiyê bikey. Guh xwe bide şan wî wextî stranê te Um Kelthûmê û şi'ra û yanî heta yanî ez bîra min têt mesela min li wî zarî erebiyê 96 îna. Û wel me yanî bija mat serê me de mesela erebî û guh xwe bide strana û şi'rê û meqalata bixînî û yanî ez bêjim dewrê Seydayê Nûrî înşallah Xwedê efû ket. Ne li ser min, ser gelek kesên diyê Duhokê yanî gelek talebê Duhokê xerîcê twî ne. Xudan fazla li ser me rastî. Bûye sebebê hindê ez heş luxeta erebiyê bikem. Piştî ez texerij jî bûm bi hukmê teamula me digel şerîkata. Yanî ça şerîkat îngilîzîya min jî taban perfekt e. 40 mecalê şerîkatê ereb yê xaricî Iraqê yan jî daxilî Iraqê mesela şerîka me vê gavê min pitir bi te behsê şerîka xwe bikem min firê xwe li Bexdayê hey min li Dubey firê şerîka xwe yê hey min li Lenden firê şerîka xwe yê hey hemî bine sebebê hindî ku tu xwe pêş bixî yani tu yê mecbûrî meselen dîsa bîra min têt axiftineka hevalekê me wextê min bîdayetê dest bi şûlî kirî Gote min ez bêjim tu dê wek biznesman jî dê nacih bî. Ya ma bîra min bi xwe dê ev axivîne. Min jî gotê buçî tu we dibêjî? Gotî çunku tu mihamî û esasê biznesê uqûd in. Yanî ev kontrakt û eqdê têne ber destê te û dê te îlmam yanî min berî bingê mihamata şol kirî û min yanî thegratê di qanûnî û meşakil adeten li uqûda çêdibin. Bije ew mal bîra min felen jî min gel îstîfade jê kir. Taban dîsan ez xalê min xalek jî min heye xalê min kak Behzat Elî Adem ew ji berî min mihamî ye û nayib mihafizê Duhokê bû ew jî gelek tesîre tesîreka îcabî di jiyana min de hebû ew jî gelek nesîhet û palpişt û Kak Binaz yek ji xalên pozîtîf jiyana te de Kesên ku tu têkeliya wan dikî her çi biya de bin tu bi zavê dikê jê fêr bî. Yanî te firset jiyanê de îstîqlal kiriye belkî hindek kes hebin ji xwe mezin dîtin û kibriyayê wan rêkê nedenê lê ev te ve nekiriye belkû her kesekê te sîfatekê jî wergirt. Ev çend giring e jiyanê de. Kak Dilovan ez dibû te bêjim ya xwe tecrîba xwe wek birayekî dibû te bêjim. Elaqat, îlaqat gelekî ji para muhîmtir in. Yanî elaqa dergeha bo te vedikin, pareyî bo te tînin. Yani mecalê biznesê jî da behs kin, mecalê îlamê da te elaqat hebin, tu dê subehî çiya telefizyoneka mesela mutatawirtir, subehî dê bo te dergehek vebî Dubey şûlkey. Elaqata gelek geleka muhîm e û îstîxlala wextî. Yanî îstîxlala nuqtê tiştekî dî jî li def min î hey gelek cara xelkekî zehf xweş min ez gelek îlhahê dikem. Yanî wextê ez tiştekî dikem Ew cidiyet e şolî de. Xwe dû vicdan za çawa tefsîr tê de kirin. Bes ez xwe dibînim ez însanek gelekî lehûh im. Yanî wextê ez şolekî dikem yan ez pê ve bim ez hemî wextê xwe didemê. Taban ez nabêjim te meselen cuhd an xwe zehmet dan dibîte sebebê necahê. Şansî dewrê xwe gelekî hey. Yanî tu bi şans jî mirov diya ser xwe ke. Xwe tu diya ser xwe key tu di cuhdê xwe bes Rebbil Alemîn û tewfîqa wî û şansî ji dewrê xwe hey. Ev meselen projê di serê min de Ez dê şêm meselen min îstîxlala elaqateka besît kir, min benqek ji Bexda meztirîn benq TBI îna li vêrê vekir û temwîla meşrûeyê min kir. Hema meselen gelek camêrî diş min zengîntir hebûn li Duhokê, gelek hebûn mustesmirê ji min kevintir, weberhênerê ji min bi quwettir. Belkî hunerê serederîkirinê ye te baştir bû. Elaqat û îstîxlala dirista wextî û mirov cuhdê xwe dirist bidetê ez bêjim Xwedê netîcê de. Niyeta wan safî jî geleka muhîm e. Kak Binas em dê daxilî qerebalixiya projeya wan bî. Ez ê ji wê dest pê kem ku beriya çend roje jî hem te kare kir hem keyfa çîneka rastî jî mexdora civake. Vîstavala berhemê Xomaliyê Duhokê de kak Binasî tiriyê vîstavalê hemî kir û ser kesên berhevbûyî de wekî bêjin tewizê kir ku cihê destxweşiyê bû. Hem piştevanî jî bû bo wî kertê çandinê. Lê pirsyar ew e. Kak Binaz zî bû çiya vekir, aye Kak Binaz hest di pê çendî diket ku çîna cotyaran mexdûr e yan jî em kurdî dibêjin çandin bir bira pişta aborî û dewlet yanî bû çi tevkarê? Min wê rojê jî dîsan em spêdê çûn pê xweşhal bûm ku ez hazir bûyim li wê rê û ez hatibûme dawetkirin. Ez çûm min dît yanî new'a yanî wekî qeleqekê, bêzariyekê meselen. Heçî te pisyara wî kir baş mizareyê tu wêrê hazir mesela da bijin par mewsimê barana wê baş nebû. Yanî min pisyara du sê keka kir heta min got yanî nisba întacê te çend kêm bûye mesela berhemê te yê par û ev sala çend ferq e. Yanî xwedî wekîle geleka digot par mesela heke min sed kîlo firot bin ev sala an int berhev kiribin berhem îna bin ev sala min 25 nêt berhem înayn. Min Ne gelek meblexekî mezin jî bû ha. Yanî heke ez bi te bêjim îhtîmal tu bêjî ka yanî min hema ji dev xwe got babo ev ka ev hevalê digel min got babo ka da tiştekî bike vî berhemî hema ev rikeş xirab bikirin. Hema eleqen zewqê wa xweş bî tu hatine vêrê û şinka berhemî wa xwedê neket bi rizî tu an 50 sadê bifiroşin 50 sadê nehête firotin û bes min aktivîtiyek ê dît yanî keyfa xwe Rastî dengvedan hebû dest xweş. Ne ne û keyfa wan a bi xwe gelek hat yanî te hemî jî niyas in. Yani careke dibêje em dihokî ne. Yani bi xwedê vê gavê ez tu piçekî dîvêk biçîn dê derkevî mirovê têk yan xizm e yan xal e yan yani digehîne Kak Bina çend girîng e weberhênerên wekî te û dewrûber her çi nebî di van core destpêşxeriya bikin yan jî plan û proje bin bo pêşxistina kertê çandinê. Çimkî wek cenabê te jî zanin ku çandin wekî dibêjin hevkêş e, birbira pişta aborî ye. Abor birbira pişta dewletê ye. Yanî û bi rastî jî rewşa çandinê em ê dibînin û we çi proje bo paşerojê nîne? Bi xwedî proje proja çandinê divêtin çandin bibîte sînae. Yanî bibîte ji qitaê zîraî bibîte sînae, bîte întac. Yanî tu bişiyê tewzîfa ilmî bikey. Meselen tu bihêy teb'en cîhatê di muxtez bên dîraset ken ka dî çawa meselen evê neqsa baran a salekê baran hat, salekê baran nehat, salekê baran zêde hat. Lazim e new'êt ilmî vê gavê ev tişte xirê elhemdulillah yê hatine mualecekirin. Me'mel telîb bêne danan elhemdulillah vê gavê em ê dibînin hikmeta me geleka de'man dê diket. Yani muhawla tesdîrê diket, me dît hinar virê kirin, muhawla hingî vînê hate kirin. Me'mela cipsa meselen eva xal bişarî wa li menteqa goranetiyê kirî rastî serkeftine. Yanî çend aîle û kes bi va pitatayê cînoyê tesdîr dibin û axa me hemî zêr e. Bes ez yanî. Tu kêmtirxemiyekê dibînî? Ne bi xwedê dewrûber nahêlin. Heke kêmtirxemî nîne, heke heke bi xwedê hindî serê derzî erê bi xwedê. Yanî muadela duwelî ye, muhareba tê kirin. Yanî meselan vê gavê berî berî çend rojeka wefdekî îmaratiyê gelekî bilind hate Hevlêrê. Şeref bû ez jî yanî hazir bim gel wana. Fikrê te wa bizanîn ka hizr û bîrê te wa çi ne. Muqareneka geleka besît bû min kir navbeyna Iraq. Em ez dibêjim Iraqa Erebî. Çunku hemû Iraq nûke em êk Iraqîn mane. Em Herêma Kurdistanî ne em dibêjin Iraqa Erebî eva ji Mîsil dest pê diket û yanî heta tişta cinûbî. Gel min munaqişe kir min gotî hîn nabînin Iraqa Erebî û ya em wek Herêma Kurdistanê çi jêk ferqîn. Gotî bîa yan bîa Kurdistanê bo me yanî pitir ya ya balkêş e an ya muxrî ye. Bibore ez kurdî belkî mustalahata nazanim bêjim. Yani ez kurdî me ha ez ne Müslüman bes yani mustalahata ihtimala ez ne gelekê zîrek bim bêjim. Yani rojane çawa taxvî di wasa Ef ye ez dûkî taxvim hema. Em ta san'ê bernameyê de nakin. Ez nizanim mustalahata bêjim. Gotî bîa Kurdistanê muxrîtir e. Min gotî tu çi dibêjî gote min hindek ewamilê teyn, hindek fakterê teyn heke me dîtin bo me yanî paşveçûn çêdibî tiş Iraqê. Min jî got wekî çi? Xwedê wekîl ev axma we. Gotî meselen berî çendekê heke bîra te bêt belkî te ji telamê de dîtî gotî molekî agir ber boyê li kot niza kîrê. Rast. Got halem tê da sot. Halem tu ya Rebî tu me parêzî halem sot heta sotî boye Gotî çunku Silem Necat çênekiribû dereşka herîqê çênekiribû. Ê meselen Wekî şirota. E meselen li sala du gote min sala 2025 tu cisrî çêkey herifî te dît berî fedrekê li Necef cisrek herift. Şinî vekir. Ne vekir yanî tu meselen ez bi te bêjim wek meselen wek xibre. Ev ev cisra wextê têne kirin, têne dîzayn kirin, muhendis dîzayn diket, dibîşte te di hinde konkrîtî keyê, di hinde asinî keyê, hinde roj yanî hemî xetewat in. Û yanî vê gavê kompûterê hema dibû te muadelê çêketin. Îş nika tu muhawilê bikey mesela sala 2025 piçek asinî kêm key yan telaebê newê konkrîtî da bikey. Egerê vê çendê çi ye li wê re eve çêbit? Tu bêjî gendelî geşte wê radeyê? Yanî çi sebebê dînî ne. Vica gotî meselen mustethmir dihête Kurdistanê şol ketin Bîeya dirust e, dê bi xwe eqdî key dê li wêrê tu eqdî jî bikey hikmetek bedil bîtin eva te kirî xirê lazim e careka dî bêy du cara para bidey dibêj tu şirîkê berê bûy di eqdê te lexo ket. Mîlîşya û şirîk jî yê teyn wêrê. Mîlîşya û şirîk gelekî teyn ew tişt elhemdulillah li vêrê nîne. Yani em ê dibînîn xelkê têt. Mustethmirê ecnebî bi sedeha şerîkata li Hevlêrê û li Duhokê û heta hedekê Hevlêrê pitir e teben. Li Duh şerîkatê tên û îstîthmarê dikin û îmaratî ne û tirk in û Security wa fûle bi xwedê ew eman û ew ewa ew şuûrê pê dikin dil dewletê di xwe nabînin. Belê kak Binaz dîsan jî min wênekê te dît bo û me wekî dî jî dît ku beriya çend heyve tu ji layê parêzgarê Duhokê ve hatibûyî xelatkirin ku ji layê jora bazirganî ve hatibû destnîşankirin. Belê. Cenabê Doktor Elî Teterî tu xelat kirî. Hemû bîner çi zanin ew xelat çi bû, ser çi pêver bû, çi mesele bû? Jûra bazirganî bû yekem car bû vê vê çalakiyê biket. Baş dît ev kesên meselen mustethmir bin çi tacir bin çi mecalê sînaata da şûlken mecmueyek jê girtin û xelat kirin. Wek teşcî yanî tu şuûrê meselen Şuûreka xweş e yanî hestekî xweş e tu bînî tu tu ji wextê şolekî dike êk teqdîr diket. Hindeka haşte heye. Cenabê muhafizî meselen cenabê wî ekîd piştevan bûye û spasiya wî dikeyn. Gelek cara teshîlat bo me kirîne ku teban hedefa wî ya esasî ew bûye meselen necaha projeyê wî evê hez ket încaz ket evê hez ket bo xelkê xizmetê biket. Em bûyne awamil bo tenfîda van meşarîa, van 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 xizmeta bigehînte xelkê bi rêkêt me. Yani tu mecbûrî meselen herêk heleqekê yekê tekmîle diketin. Ya xurf eva me kir ya xurfet tîcara Duhokê jî jûra bazirganî ez destxweşiyê li wa dikem û spasiya wa dikem ku ez jî yek ji wan kesa bûm yê hatîne xelat kirin. Belê kak Binas te behsê proja kir û cenabê te diyar e û şîn tu bilê tu yê talî weberhênanê de. Lê Eger ez pirsyar bikim, projeyek heye ku kak Binazî encam dabît û berdewam şanaziyê pê projeyê bît. Yê ji hemiya bo te giringtir. Bi xwedê min min tiştê ji xireka bo min xweştir. Min şerîka xweş dest pê kir wek şerîkeka adî, kompanya Şînal dest pê kir elhemdulillah nûke yanî ez şêm bêjime te nêzîk 500 500 kesa ratibî heyvana ji def min werdigirin. Min fir'ê wê li Dubeyê hey, min fir'ê şerîka xwe li Lendenê hey, min li Bexdayê hey. Şanaziyeka mezin e. Yanî her ku tu tiştekî bi xwe çêkey û pîç pîça mezin key û heta bigeyte vê merhelê. Ez şanaziyê pindê dibem. Wê rêya wê kompaniyê te çi proje encam da ku berdewam yanî bû te taybet e? Ew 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 nîtacê hemî projat bîte ew şînal. Yanî ew mesela me'melê qêrî min ê te heyîn. Şaria de ez şol dikem mesela ez elhemdulillah teşerrufê dikem ku min jî mesela cuzekê besît ew meşrû'ê wê rojê cenabê serokê hikûmetê vekirî rêka Laleş min jî musahemek tê de hebû. Şînal bo min serbilindiyeka mezin e. Her ji destpêka ji tu gel amaje bi wê çendê de yî yanî aliyê însaniyê ku xelk defte şol dike. Geleka xweş e. Mut'a, mut'a, zanî çi e? Eve, eve ji bilî wê çendê ku şola hatên dê şol dikin û parê xwe wergirin bes eve çi taybetmendiya însanî ye ku wisa bala te dikişe? Zanî ez bi xwe muteesir im bi axaftinekî gelek dibêjim mut'etil eta. Yanî tu wextê tiştekî de êkê muqabil nebî. Ez ben bi nabêjin eva camêrayê şol dikin gel me bes wekî dî tu bi xelkê bi de şolî tu ez bi xwe mut'ê şindê dibînim harîkariya êkê bikem. Fi'len jî eke tu nû kesehkê mesela Googlî were de ereb dibêjin mut'etil eta. Yanî hedîsê pêxemberî de silavê Xwedê ser min ya hatî xweş çiyekê dete te û rehetiyekê dete te mirov zamîrê xwe gele ca pê murtah diket. Belê kak Binaz dîsan Binazê parêzer û weberhêner û teman dem de aliyê xêrxwazî jî aktîf e ku me dît gelek projeyên xêrxwazî ragihandin û destê xelkê yo destpêkê jî de min got boye ronahiyek bo şeftariyên kesên hejar û destkurt. Ev projeyên xêrxwazî Bo te çi tişt in wextê tu dest pê dikey meselen tu toşî hindek helwîsta bo yek dîmen meşheda ku bala te kêşa bî? Ev harîkariyê min kirîn yanî ez dê bêjim mesela mîthaleka besît sala 2000 û ez bêjim 14 bû yan 15 bû wextê ev DAIŞ'a hatîn. Wextî da caba me firê kirin kak Ferhat muhafiz bû Ferhat Etrîşî caba me firê kirin gotî harîkariyekî heke bikin mîra min tê tîngî mesela ez wan şerîka bû min 50,000 dolar te pêşkêş kiribûn ez reqemî bêjim bo her bû nebû ew piştî hîngê berdewam meselen par sal sala 2024 bû ez bêjim Bidayeta 24ê pênc telebe li ser hesaba min li Camîa Emrîkî dixînin min tehemila li ku hendesa mîmarî hemî xwendina wa ya her ya pênc sala li serek jî min daye nêzîkî ew jî pênc sala ez bijim her telebeyê 50,000 e. Dîsan 50,000 dolar her Belê her telebeyekê 250,000 min ê dayne her pênca. Dîsan li menteqa Mangêşkê ke menteqa me ye yanî em yanî Me ku dibêjin gundê me ew hemî li wêrê mihtac bûn dîrîvara bû ziyareta hefarekê bikirin bi destî dikola min hefarek dîsa par bû kiriye. Projeyekê dî ewil care ez dibêjim min heta nû kete îlamê de negotiye. Bi navê rehmetiyê bavê xwe min cameka geleka geleka mezin li ser mistewayê qeza Amêdiyê diya êkê bît li gundê Zêwê ya çêkirî û par min a dest pê kirî teqrîben dîsa 24 dema dest pê kirî bes înşallah nêzîktirîn wext dê xilas bit yani li merhelê finişînkê bû weqfeke bû teb'an gundê Zêwê gundekî gelekî nêzîkê me ye mirovêt me ne pismamêt me ne min hatine def me got em hez kin harîkariya me bikin di camekê çêkin Hîna hema mamê min gotê ne hema dê em hemiyê çêkî. Ja me kire nezir Kak Binaz dîf pê zanînê min tu gelek heş avakirina mizgefta dikey barim te gelek mizgeftê dî jî çêkirîne. Min misa hemî gava heçî xwe mihtacî min kirî min bo mizgeftê kes nezivirandiye elhemdulillah. Yanî ez çim bêjim nû kevê gavê mizgefta gundê Wermêlê ya gundê Banka ya Zêwê xir min a çêkirî yanî hemî mesref heta nû ke min a kirî û geleka mezin e. Yanî çar qa'a wê 400 metre Qa'a taziya dîsa 400 metre cihê gelek pêşkeftî me a çêkirî û înşallah dê bînim nêzîktirîn wext tu jî em hez keyn amade bî. Heke em eftîtaha wê kir înşallah me li ber ez zîtirîn wext vekeyn înşallah ya bi dilê xelkê deverê bîtin. Ez ser mistewayê Amêdiyê dibêjim yanî ya êkê ye. Bê hêviyê. Înşallah. Dest xweş belkî ne tenê bîner xelkê Kurdistanê bi giştî çaverê projeyên baştir û hêjatir in û çaverê tê te kirin ku cenabê kesên wek te vî karî bikin. Înşallah ku dîsa dibînin mustelehekî erebî bi kar înin. Dîf husn zanna hewe bîn. Ev xelkê ji me hizir diket înşallah dê em dê wesa bîn û Kak Binas tu zanî min bo ev pirse kir çikî ka çawa reyê silbî îcabî hene wesa reyê silbî jî yê tê. Gelek reyek hebû ku digot Kak Binaz vî karê xêrxwazî bo projeyên an jî hemla întixabiya Perlemanê Iraqê dike ku cenabê têkî ji berbijêra ser lîsta Partî Demokratîk Kurdistan. Peyama te çi ye bo wan wê re'yê yan wê dîtinê ya ku we dibêjî? Bi xwedî ez carê tesbît nebûyme. Heta vê deqîqê jî ez nebûyme berbijêrekî resmî. Fawaziyê navê min heke partî ew şeref jî dabîte min. Bes heta nûke resmî ez nehatîme berbijêrkirin. Û min bo te gele mîsal înan yê berî nûke. Yani îhtîmale vê gavê ez hema min tercîh jî neke. Çikî te amaje pê da 2014 yanî. Erê bi Xwedê 2014. Ev peyameke bo ku berî 11 sale dibî te çi niyet nebe. Mesela Nadî. Duê meşgul bû. Nadî Duhok. Belê. Min gelek piştevaniya Nadî Duhokî re Doktor Abdullah ew dizanin. Bi serbilindî ez dibêjim meselen. Ez bi te mîsalekê bijim ya bavo ya vê gavê nîne ya berî du sala bû ez bijim wextê ampar bû dîsa wextê iftîtaha bitola Umem Xelîc kirî. Bi iftîtahê ne nîhayî berî bitolê ben. Dîsa hatin bi xwe mihtacî min kir nêzîkî bi xwedê 40,000 dolara min teberû kirin bi wana. Ez reqema dibêjim ne ku ew bes da bizanin çunku ez zanim ev întibaeya belava bûye. Ilmiyet ew delîl e yanî. Ne ne ez belkî ji wê întibaeyê dikem ku meselen bi nasê vê diket belkî hedefeka diya pê. Bes min berî nûke jî bi xwedê hera kirî û xelkê me nêzik dizanin. Te amaje pê da te got 2014 yanî. Çardê û bîstê û yanî elhemdulillah me texsîrî nekiriye û heçî xwe mihtacî me kirî bi xwedê ya me pê çi bû me ya kirî û dixtora û Kak Binas dîsa çikî em îlam wekî dibêjin pira Gihandina peyama hevwelatî bo kesayetî û deselatê bi giştî ne. Te amaje pê de deselata çarê. Dîsa dîtinek dî heye gelek xelkê hem sosyal e hem civata digot kak Binas parêzer e, weberhêner e, xêrxwaz e, xêzan û binemaleka diyar e deverê ye. Yanî dê bo çi çi te di nava siyasetê de yan perlemanî de ku behsê çendê tê me amaje jî pê de ku plan e tu berbijêr bî bo Bexda. Xwedê ez Me wek wek aîle aîla me du cara me perlemantar hebûyne yanî Muhendis Osman pismamê min bû bûya perlemantar her wisa kesekî gelekî nîzîkî min û û dîsa ji hev ji bilî pismam heval û bira û heta nûke yanî xweşî û nexweşî û medre xwe li medresê hundirîn hundirîn kesekî gelekî nêzîkî min e û hevalekî biçîkatiyê û heta nûke hemî tişt e hemî tişt e ew ji Teşerifê dikin ku ew ji berî min yanî ew ji perlemantar bûye û wek aîle me ev tiştek kiriye berî nûke. Vê carî jî me xwe ser bilind zanîn partî ev şerefe hek daye me û heke er em terşîh bîne eger em fewaziye me derbas ketin ji terşîhê. Belkî dê şêm pitir xizmetê kem. Belkî dê şêm dîsa min gote te eleqatê gelekî di baş min hene. Yanî çunku ez tenê şexs neşêm vî tiştî xirê bikem ava nûke ez gehiştîme. Sedased elaqat min hene. Sedased min tewzîfa va elaqata dirist kiriye. Ji ez bawer im eger hat û ev tişte çêbû sobehî ez çûme wêrê jî an cenabê te mesela mitmane bi min kir û te bû ew wext yanî heke dîsa dê bêjim heke ez terşîh kirim û te dengê xwe da min û ez çûme Bexda ez bo ez yanî ez hez kem tu bizanî ez dê tiştekî kem înşallah hîn hemî dê ji min razî bin yanî heke bo xelkê bajêrê xwe bo mirovê xwe bo camêrê wekî te înşallah dê tiştekî baş hête kirin û ne ne cara ewilî ye ji Belê kak Binas hem tu wekî parêzerek ku di aliyê yasa û destûrî de şarezayeke baş e. Tu dibînî çi madeyên destûrî pêdivî ser karkirinê hene bo vê xola şeş ya Perlemanê Iraqê mesela tu wek şexs te milaheza ser hebe? Min wek şexsek ez bi te yanî ez sarîh im ez nabêjim ez nabêjim te meselen ez vê fetrê ez belkî dîr kev bim yanî min gote te li fetra kuliyê û ewê û canibê siyasî û munazamatê cemahîrî û qutabiyan û dîsa piştî texerucê û Kadriya hizbê ez heta hedekî îlmama siyasî min hebûye. Belkî ez dîr kevim bes ez mutalaekî baş im ser tefasîla. Background jî min ê hey û elaqat jî dîsa digel kesên siyasî yên îhtîmala ser mistewayê gelekî di bilind min hene ji derveyê Kurdistanê jî. Tesîsa Iraq anî piştî 2003 dîtina min yanî dî ez wek muraqibek dibêjîn. Piştî danana distûrî û teswît ez bijim 2005 ser distûrî hatiye kirin hemî tişt têda gelekî wazih e. Yanî ev meşakilê nûke muelleq mayîn sebeb ew e îrada exlebiyetê ye. Yanî vê gavê em dê meselen bijîn dê daxilî prosesa dengdanê bîn. Rast e demokratiyet e û demokratiyet yê pitir denga bînîtin ew dê hikûmetê teşkîl ket û ew dê bîte hakim. Ez bîra min tê dir kuliyê me dixwand digotî ed demokratiye la te'nî hukmul exlebiye. Yanî demokratiyet ne ew e yê exlebiyetê bînîtin dê hukmî ket. Demokratiye felsefa wê te'nî zeman hiqûq el eqeliyat. Yanî rast e ev ê hukmî biket, meselen dibêjin şîe nuke li Iraqê hakim in. Wanî ne? Quwa sulta e'lan e, çunku exlebiyet in. Bi te dengdan ew dê pitir meqaida li perlemanê înin dê hikmetê teşkîl ken. Bes heke zemana hiqûqê kêma meselen em wek Kurd meselen pêkhata Kurdistanê meselen ya Herêma Kurdistanê heke zemana hiqûqê me neyê kirin wê demokratiyetê çi mena xwe nîne. Ew nîne eva ew felsefa demokratiyetê eva xerb bibêjît. Yani rast e ew dibine hakim bes lazim e hiqûqê me dene. Ev rewşa Iraqê demokratiyetê de heye wek nokeyê? Ebet ferza exlebiyetê ye. Hukmê eskerî û ji sala bîstê heta 2003 hukm li hemiya dikir. Û bi agirî û me dît bi asin û agir bû. Hêzê. Hêzê. Şîe hatin dîsan yê exlebiyetê dikin û dibêjin em hakimîn û yê heke bişin hiqûqê me eqel hiqûqê me yê dixwin. Çav pê nerabûne. Tu dibînî ev e tolvekirine hikûmetê nokeyê di Iraqê. Tu zanî çawa ye? 2003. Teqebula ê ku du neşên bikin. Yanî meselen vê gavê me ez û tu her du kurê Duhokî ne. Heke ji mişkîla ratiba bi derkevît me çi mişkîla dî heye? Rast. Kehreb 24 saet e. Av elhemdulillah bi hemiyat te ber dergehê me. Xedematê şaria gelek yani ev her sê nuqtet reîsîn ez du sê cara ben var du roja tekrar kir ji ber van meşarîa jî. Bunya tehtî yan jêrxana aboriya iqtisadiya bi quwet ser sê çar ew ê reîsiyê tenê. Kehreb û av û şare dîsa ev ê îmaratî yani kehreb behs dikir. Kehreb û av û şare te hebin yani bîeka baş e ya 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 cezba mistethmirî diketin. Ê ew bîe nîne li Iraqê. Ne kehreb heye. Basra bo melumatê cenabê te Basra îhtîmal pitir ji milyonekê milyonek û 200,000 bermîlê di naftê întaj jî diket. Ser astê dinya bajarekê dewlemend e. Iraq xir 4 milyona întaj diket. Kurdistan vê gavê kiriye 280. Yani her ya muhawele dikin vê sînaa naftê pîç dikin. 4 milyon bermîlê di naftê întaj dikin. Basra tenê nêzîkî milyon û nîv e. Tu zanî ava vexwarinê nîne. Ey ma maqul e yani mesela ba çi lê tê mesela 4 milyon bermîl te hebin yani te heyvê nêzîkî 120 milyon bermîla întacê hey. Ji bilî evê tu mesela bo mesafiyet xwe îstîmal dikê. Evê bes tu tasdîr dikê. Ê baş ev para xir têt ba çi lê têt. Bo bo çi nahate îstîsmar kirin bo meşariyet bunya tehtî. Ji xir ecinde ne, xir cara cenabê te gotî îhtîmala mewduê milîşyata ye, xir dewletê teqlîmî ne, heskeniya zeîf bît. Ji muhareba me ya pindê tête kirin nûke. Yani me bîayeka baş a hey, me mustesmire îstîsmareka baş a hey berê xelkê. Em mujtemeyekê meqbûl în. Em em wek vê gaveyeke xerb sehketek Iraqê, sehketa me wekî mujtemeyekê meqbûl. Yani em Kurd li defat ne me çi unsuriyet gel kesê heye, ne me çi çi cara xwe bi kesê ve peqandiye, ne me çi cara çi muşkile li xerbî kirîne. Ev hemî Li dev xerbî di nezera wa de em însanê meqbûl în, em însanên heş jiyanê dikeyn, em însanên heş pêşveçûnê dikeyn, em însanên hemî gava meselen heş xwandinê dikeyn. Bes ev hemî li war di Bexda nîne. Meselen dê fetwayek derkevî tehrîmana xirê. Kak Binas hem te jî amaje bide lê heger em muqarenekê bike navbera bijin hikûmeta Iraq û hikûmeta me de bi taybet ku çend rojên boriyên kêm Hindek projeyên baş tay Duhokê hate nava Zaxo hate ragihandin. Rengvedan û dengvedana van proja sosyal medya Iraqî de gelek deng veda. Yanî ta wê radeyê nimûne parkeke li Duhokê wênê wê tîna hevber kirin gel bajarekê diyê Iraqê. Wekî em bêjin sosyalê te'nê di hikûmeta me dane hikûmeta Iraqê. Tu bêjî ev bi te eger ev tişt wisa yê destpêkiyê lawaz ku Şe'bê Iraqê hem dê hişyar bit beramberê hikûmeta Iraqê toret bit û mihawilê dikit arîşên siyasî û yasayî bo herêmê çêkit. Ez ê bi te mîthalekî bêjim. Yani ne ne îçtîhad yan tehlîl yan yan sosyal medya yan taswîr yan vîdeo. Berî fetreka berî heyvekê bû ez bêjim dîsan îçtîmaek hate kirin ser ratiba. Sûdanî bi serahet îçtîmaê de got wesîlê Kurd piştî derketîn axiftin. Gotî Sûdanî got eme baş e madem hîn neşin ratiba biden hewa çawa şiya hîn meşrûekê avê li Hevlêrê çêken qîmeta wî hin 100 milyon dolar û di fetreka qiyasî de. Yani mana wî çi ye? Çav pê nerabûne. Heqdeka dilî da yan şuûrê bi feşala xwe dikin. Yê şuûrê pindê dikin meselen vê gavê pa boçî li vêrê ye boçî me me heke 200,000 bermîl hebin û nayê te firotin jî. Yani em çê bêjin cihê wê çendê hikûmeta Iraqê berpirsên Iraqê ji dewroberê xwe fêr bin belkî. Neşên pêş bikevin, mihawile dikin dewrûbera nizm bikin û xirab bikin. Felsefa, felsefa û eqliyeta wan a ne ya rîcal dewle ye. Ne tindê ne ku dewleta ava kin. Yani seke mesela vê gavê seke Xelîcî. Ya çilêkî çiye Dubey, Dubey Mall da mesela mesafeta 100 metra pirê ve here. Xwedî tu dê 20 qewmiyeta, 20 ser û çavêt muxtelif dê bînî. Dê yê Hindî bînî, yê Pakistanî bînî. Hem yê tatîn û wî şol dikin û ne çi meşakil hene, ne kes kesê tehdayê li kesê dike. Yê boçî li vêrê wesanî ne? Te ji Dubey pitir nafta hey, te ji Dubey pitir te du te du rîbarê te hey. Hemî tiştî berfireh Hemî tişte mutefer bes ne rîcal dewle ne. Em ne dîsa min got te xerb yanî ez ez dîsa eva melûme ez bi te dibêjim. Ev kesên ez dibînim ev min elaqa digel hey. Ruya dîtina xerbî Amerîka, Brîtanya, dewletên Ewropî bo me bi xwedê ji Iraqê gelek ferq e. Yani Seredana diyar e. Ne ji bilî ser em wê dibînin wek şe'b, wek milet, wek serkirdayetî. Kak Binaz eger Binazê parêzer û weberhêner çîte perlemanê Iraqê û pisyareka îftîradî îhtîmalî em bikin, wî mafê bidenê ku hindek yasayê nî bidarêjit. Ku tu dibînî Iraq pêdivî bi çi yasayê nî heye? Me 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 wek Kurdistan Distûr, me behsê distûrî kir berî du sê deqa te behsê hindê kir, te gotî tu çi dibînî? Ez wek muraqib bi wez'î ez dibînim ev distûrê 2005 hatiye danan, çar maddê di gelekî zarûriyê tê de, çar madde bes bêne tenfîzkirin, yanî wana exlebiyet ya xwe ferz kirî nahêlin tenfîz bin ji perleman çiku ew exlebiyet in her yê wan qanûna na teşrî ken. Madê madek di distûrê Iraqê de ye, ez bêjim madê 65 e, dibêjtin ji bilî ku divêtin me meclis yani perleman hebît, lazim meclis îttîhadî jî hebît. Meclisê îttîhadî ke wekî Emrîka dibêjin meclis şiyûx jî heye û meclis nuwab jî heye. Wane? Belê belê. Eve wekî meclis şiyûxî ye. Yanî temsîla hemî muhafazata di wekî êk bîtin. Karê wê dê çi bî? Karê wê dibîte muraqib ser qanûnê ji perlemanî derdikevin. Wekî vîtoa dê li ser hebît. Yanî Dihokê wekî Bexda wekî Besra dê nefsî endama hebît. Yanî heqê vîtoyê hey. Yanî heker hato sek eve bijne eve bijne vê felsefa efiye. Ne ne dîf exlebiyetê ye. Eve bijne felsefa demokratiyetê. Kul Emrîka no kev sîstem ez. Lewa te te exlebiyeta heye em îhtirama te digirîn perlemanê te ye tu şî çi qanûna te divê tu derbêxî ma ne. Bes meclisek li ser wî meclisiyê dana bijne meclis îttîhadî. Ev meclise wa qanûna heke di mesleheta herêmê de nebî dişit neqid ket yan tiştekî xelet bî meselen evê evê teşrîa Ce'ferî. Ku kiçika 14 salî û yan za heft salî şîket û ev xir qiyem û mujtemeyê me de teqebil nayê te kirin. Aliyê zanistî jî nayê maqbûl e. Yanî hema xwe xwe eşîretî, xwe zanistî, xwe qiyem, xwe mirov xwe yanî teqebilê tu neşê bikê. Ev meclisê îtîhadiyê hatiye îhmalkirin nahêlin temrîr bît çunku perlemanê destê we de çunku ew exlebiyet in yê xwe sepînin. Rast e xwe bi ti vengê nasepînin bes yê xwe bi rêkeka dî ser me sepînin. Meselen dîsa mehkema îttîhadî her qerareka bi dijî me derketî manek tu jî wekî min kurê muraqibî tu dizanî wazê her qerareka bi dijî Kurdistanê derkevî dij mehkema îttîhadî derkevît ew jî madde noto du e ez bêjim ev mehkema îttîhadî ya nûke ne ya distûrî ev mehkemeya hatiye danan qerareka meclis hikûm ya birê merî ez bêjim tu sala 2005 de piştî wê distûrê hatiye danan mehkema îttîhadî lazime bête îqrarkirin Ji perlemanî, bi exlebiyet thulutheyn ev xir nehatiye kirin. Maddekê diyê hey dîsa muşkîla me ya mezin gel Bexda çi ye neft û gaz e. Dîsa dustûrî de bi serahetî gotî lazim e qanûneka neft û gazê bête teşrî kirin. Ev e sê. Maddê çarê dîsa maddê 140 e ev ê em herû bêjnî ba bi maddê 140 Kerkîk ya me ye ev menteqa sehil neynewa Kurd exlebiyet in. Yanî hemî nayêne nayêne temrîrkirin. Em îşala Wek partî ku xwe bi xwe danê vî destkeftî zanîn û xwe xwe bi hindê zanîn ku me tesîsa vî vê vê vî kiyanî kiriye, vê herêmê kiriye, me distûriyeta wê parastiye heta nûke. Evan çar madda jî heger xwe zîrek kin ew dewra bihêt ka kî çi wêrê îşala dê bi serkeftî bît. Divê wextê me hinde nema bît ez dixwazim vê pirsê mulexisê karê te hemiyê vê pirsê devê dî bikem û eger kurtî jî bît Bi nazê parêzer, webirhêner, xêrxwaz, xwedêhezker, perlemantar, bi taybetî webirhênerî û parêzerî heta nûke. Van karê xwe de çi helwîstek, mewqifek hatiye pêşa wî ku gelek êşandibît, ser wî mewqifî hatibîte rawestandin. Yê giştî civakî bit, veberhênerî bit, bazirganî. Xwedê mewqif ekîd Yekê ku tu gelek jiyana êşandibî. mirovî ku gelek mirov pê êşay belkî wazê xelkê nûke ye. Meselen eva xasatan eva eva hikûmeta Iraqê dijî me diketin ku ratiba nedetin. Yanî xelkekî di wazekî gelekî xirab de û em Muanatê tu wa tê digehîn û me muhawila kirî bi qeder îmkan halê xwe jî bişên bi wana dergeha vekeyn, em bi xwe li xelkî li dev xwe bideyne şolî, em bişên eyalê wana mustefîd bît. Îşala jî bi zîtirîn wext di tefahumat çêbûne Kak xweşek li Binaz hel bibin. Doskî kesatiyekê diyar, parêzer, weberhêner, kesatiyekê aram û li ser xwe jî ez gelek xweşhal bûm ku te bi rol podcasta Dihokê bûm. Îşala dê serkeftî bî, Em hemî çihêlekê pê gencî, zor spas. îşala dê te li cihêt bilindtir bînîn û li projeyên master Tu û jî gencê xwe fêr neke. bernamicên master dê teqdîm Tu ke û birayê tu îşe jî. Zor spas Serçavê înşala Dilvan. serkeftin behra me hemî a bî. Memnûn her sal Zor zor spas. spas. Serçav. Belê bînerên berêzên podcasta Duhokê li Duhok TV. Ez gelek xweşhal bûm gel vî kesatiyê ku bi rastî jî yê aram û li ser xwe lê têr berhem û têr proje. Vê hêviyê ev demê ku we bo bîneriya me terxan kirî cihê mofa wergirtinê bît. Zor spas ku hûn bînerên me bûn ta podcasteka dî mêvan û kesatiyekê dî Kurdistan heriya aram û avedan bît.